Roj baş temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di bernameyê bûrî de, di dersê bûrî de em li ser gotinê pêşiyan yê Kurdan sekinîbûn. Em dixwazin dîsa li ser wê mijarê berdewam bikin. Mijara me hê temam nebûye. Em ê ji wê dirê berdewam bikin. Belê hevalê me hûn jî bi xêr hatin. Çawa ne? Baş im. Baş im ser çavê min Xwedê ji we razî bê. Me weke me gotî em di bernameya borî de, dersa borî de li ser gotinên pêşiyan sekinîn. Me got çi? Me got gotinê pêşiyan de şîret hene. Yanî her gotinek ji bo dersekê hatine gotin, ji ber ku em jê dersê bigirin, em li gor wê jiyana xwe biedlênin hatine gotin. Em ê ji wê derê berdewam bikin. Me got çi? Navê mijara me dîsa em bêjin gotinên pêşiyan. Belê me got çi? Me got di gotinê pêşiyan de şîret hene. Me got çi weke me got bila hindik bê bila rindik bê. Yanî tiştek bila xweşik bê bila kêm bê. Bila ne zêde bê. Heta mesela Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam gotiye ji bo îbadete gotiye îbadeta kêm û berdewam ji ya di carekê de û gelek çêtir e. Yanî wextê ku hûn ê gelekî bikin û parçe parçe bikin ew ne baş e. Bila hindik bê lê bila berdewam bê, bila her dem hebê. Belê me wî şeklî me got şîret di peyvê kurdî de hene. Ez ê yeke dî jî bêjim. Dibêjin çi mirov mirov bi sebrê çi dibe? Dibe melîkê Dibe melîkê Misrê. Melîkê Misrê. Belê. Melîk çi ye li vê derê? Melîk. Kerem ke Cihat. Yani valî ve Valî an jî kral em dibêjin ne? Welî melîk. Em ê bêjin melîk, mîr an jî bi tirkî em bêjin kral. Belê. Melîk. Di em bêjin çîrok û peyvê kurdiyê kevin de di geleka de jî ev melîk peyv dibûrê. Belê me got çi? Mirov bi sebrê dibe melîkê Misirê. Çi ye maneya vê? Kerem ke Cihat. Çi kar bi mirov bike bi sebir berdewam bike. Belê. Dawî de dibe xwedî ew kê yanî. Ew tişt çi ye? Ew çi emel e? Çi amac e? Belê. Yanî însan ku hedefekî wî armancekî hebe divê li ser wê bixebite û sebat bike, sebrê bike. Wextê ku sebrê bikişînê bi izna Xwedê yê bigihîje hedefa xwe, ew armanca yê mexseda wî wê werê destê wî. Ji ber vê yekê gotine çi? Mirov bi sebrê dibe Melîkê Misrê. Em karin bêjin di vê gotinê de ev jî heye, bîranîna Yûsuf eleyhîsselam jî heye. Ne weye? Yanî Yûsuf pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê ku tedî zarok bû birayê wî tavêjine çalê de û piştre diçe weke kola tê firotin û em bêjin gelek nexweşî têne serê wî û heta paşî diçe dikeve zîndanê de belkî li gor rîwayetna şeş heft sala di zîndanê de di hepsê de dimînê lê belê di dawiyê de bi izna Xwedê û ji ber ku sebir kişandî li Misirê dibe melîk dibe mîrê wê herêmê ne we? Ji ber vê yekê jî ev di nav em bêjin kurda de bûye dar bi mesel bûye gotina pêşiyan. Mirov bi sebrê dibe melîkê Misirê gelekî peyveke xweş ez bêqey. Peyveke dî hûn dixwazin bêjin ji bo vê kerem ke Gulsum. Destê westiyayê li ser zikê tere. Têr e. Belê destê westiyaye. Destê westiyaye li ser zikê têr e. Li ser zikê têr e. Zik çi ye? Karın. Zik Tirkî em dibêjin karın belê. Zik karın. Kurmancî em dibêjin zik jî ûr jî dibêjin. Li der herêm ne jî dibêjin ûr, herêm ne dibêjin zik. Belê. Me got çi? Destê westiya ye li ser zikê têr e. Çi ye maneya vê? Kerem ke. Yek di karê xwe de baş bişuxile yanî û şuxil este ê têr e yanî birçî name. Ji her halî de. He, ku wextê ku însanek karê xwe bike, em bêjin bişuxilê, yanî diwestê, wextê ku însan dişuxilê, miheqeq wê biwestê jî, dibe ew însanê westiya bê, miheqeq zikê wî yê têr bê, yanî hewceyê ti kesî nabê, yê ji desta ji keda destê xwe, zikê xwe, ûrê xwe bi izna Xwedê têr bike. Belê, peyveke dî, gotineke dî, kerem ke Cîhat. Sinet çêke. Li milê xwe. Li milê xwe. Belê. Sineet çek e. Sineet çek e. Li milê xwe ke. Belê. En vê dirê çek çi ye? Çek. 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 En vê dirê çek di maneyê wê hene. Li herêm ne biçikî tê guhertin. Çek li vê dirê maneya wê sîlah. Tirkî. Sîlah. Tenî em dibêjin çek û rextê xwe li xwe kirin. Çek û rextê xwe girê dan an jî. Yanî ji bo wî sîlah û cercûl e belkî. Yanî fişekê wa dibêjin çek û rext. Belê rext ji bo wî belkî fişeka wa tê gotin, çek jî ji bo wî sîlahe tê gotin û li herêm na jî ji bo wî cila, ji bo wî kinca, ji bo wî em bêjin lîbas dibêjin çi? Dîsa dibêjin çek. Bê min çekê xwe li xwe kirin yanî ji bo wî cila dibêjin. Belê bê sineet çek e li milê xwe ke. Maneya vê çi ye? Çi maneyê didê me? Kerem ke Cihad. Yani ji bo jiyana meriv berdewam bike. Belê. Bo evkê xwe temîn bike. Belê. Bire yek meslek. Meslek ji xwe re biecibînê fêm bike. Yani em karin vê derê bibêjin ku Kurd hej sinetkariyê, hej hunermendiyê dikin ne weye? Yanî dibêjin çi sinet weke sîlehekê ye, ewqasî hêza wê heye, qeweta wê heye, bi kêrî îşê mirov tê, bi kêrî îşê însanan tê. Ji ber wê yekê dibê sinet fêm bikin, hîn bibin. Ev jî şîretekê li neviyê xwe, li zarokê xwe belkî li me kirine ne wê. Yanî sinetkariyê û hunermendiyê teşwîq dikin. Deqene ji ber çi? Ji ber ku ev nakê di pêşerojê de ji bo wî medeniyetê ji însanan re gelekî lazim e. Divê em jî meslekeke xwe xweşik biecibînin û sineet fêm bikin ew ê. Belê peyveke dî dixwazin bêjin. Kerem ke Gulsum. Kerem ke. Nake. Bimirî nazivirê çi bûya? Bigirî. Bigirî nazivirê. Mirî Belê. Bigirî. Bigirî nazivirin. Mirî. Belê. Bi girî nazîvirim. Min girî çi ye? Ağlamak. Girî ağlamak em binivîsin. Girî ağlamak. Nazîvirin mirî. Nazîvirin çi ye? Dönmek. Dönmek. Ne. Naz zivir hinek bê naz zivirin, hinek bê naz zîvirin. An jî na vegerin. Vegerandin jî dibêjin, zîvirandin jî dibêjin jî binivîsin. Zîvirîn. Zîvirîn, dönmek. Belê, bigirî, na zîvirin mirî. Maneya vê çi ye? Çi şîretê li me dike? Kerem ke. Ez nizanim de hûn bibêjin. Ez bêjim. Ez nizanim yani Erê. Tê bêjî kerem ke. Çiqas bigirî jî ê çû ji niva venegere. Belê. Yanî maneya vê tirî em bêjin ya rastî ev e ya ku xuya dike lê belê maneyeke wê jî mecazî jî em karin bêjî heye. Yanî ji xwe erê tu bigirî ku însanek mir tu bi hezar sala li pey bigirî jî ew însan hew sax dibe hew divegerê. Lê belê maneyeke vê dî jî heye ku karek ji destê te çû êdî poşmanî feyde nake. Yani ji bi tirkî belkî dibêjin çi? Son pişmanlık fayda vermez. Em karin manaya wê jî ev vê bêjin ku yanî weke ku bi însanek li cem te bêqedrî zanibe piştî mirî mir çû an jî fersendek îmkanek destê te de hebe wî wextî qedrê wê zanibe piştî ku ji destê te derket ew careke dî nayê destê te. Belê ji ber wê yekê dibêjin çi girî nazîvirin mirî dibêjin. Belê yeke dî kerem ke. Ava bîrê bişuxulîne bi tedbîrê. Ava bîrê bişuxulîne bi tedbîrê. Ava bîrê. Ava bîrê bişuxulîne bi tedbîrê. Bîr çi li vê dirê? Bîr. Kuyu. Yek. Ne yek e? Bîr kuyu. Ne kuyu. Bîr. Bîr kuyu. Çawa kuyu? Yani çala ku av tê de heyî, çala kûr û dirêj bêjine were bîr. Ne weye? Yani ji her di kurdî de ji hemî yani tirkî quyu yeke tenê lê bi kurdî gelek in. Yani çikî ku em bêjin teng bê, zirav û dirêj bê, gelekî kûr bê, av jê derkeve ji wê re dibêjin bîr. Yeke ku av tê de nebe dibêjin çal. Ne weye? Yanî ew jî cudatiya wa ji hev heye. Ava bîrê yanî bîr ji bo avê ne. Hinek çal hene em bêjin belkî cudatiya wa heye ji bîrê. Dibe ava bîrê bişuxilîne bi tedbîrê. Ev çi ji me re dibêje, çi şîretê li me dike? Kerem ke Cihat. Ya tiştê hindik dixwî kî xelas dibe mirov gere bi tedbîrê be hindik hindik bişuxilîne ew bikin. Yani hemî karê xwe em bi tedbîr bikin, em karê xwe li gor em bêjin armanca me, li gor daxwaza me, li gor îhtiyacê xwe em bikar bînin. Yani ji hewceyiya xwe zêdetir mirov bikar neyînî. Yani erê bîre te dagirtiye jî ema tu ne mecbûrî hemî di rojekî de vexwe birijênî. Li gor îhtiyaca xwe her tiştî, her karê xwe bike. Belê peyveke dî kerem ke. Doma zulmê nîne. Doma zulmê nîne. Doma zulmê nîne. Belê di vê de çi şîretê li me dike? Ev gotina pêşî ye. Kerem ke. Ya dünya dewran e dibêjin. Belê. Yani car heye zoom zêde dibin ama zoom dawiyê zoomê te yani ew devam berdewam nakin. Rast. Loma mirov gere hinkî merhemetî be. Erê yani em karin bêjin belkî ev jî yani bi rastî gelek gotinê pêşiyan jî ji çavkaniya îslamê jî tên ji ber ku em bêjin kurd jî ji demeke kevin de em bêjin zû de bûne misilman gelek Peyvê em bêjin ayet û hedîs jî ketin nav gotinê pêşiyan de belkî piçkî hatine guhertin ketine nava de. Em karin bêjin ev jî ji ji hedîsê hatiye nav em bêjin bûye gotineke kurdan. Yanî ji ber ku Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye zulm dewam nake kufir dewam dike gotiye lê zulm dewam nake yanî însanek yanî kufir heta ku dinya heye wê hebe heta qiyametê lê belê zulm însanekî zulm kir heta wextekî wî heye Em bêjin salek bi deh sal 20 sal bi em nizanin lê di taliyê de Xwedê Teala li wa divegerê li wa dizîvirê çi ew bêj wî çi zilim çi zilim li xelkê kiribê Xwedê Teala jî wî heqî ji wan distênê em karin bêjin mînakê vê jî li dinyayê di civakê de pir in ne weye yani ku li derdora xwe însan nerê karê we rehet bibînê. Belê me got çi doma zilmê nîne li vê de şîretê li me dike dibê zilmê nekin ji ber ku Xwedê Teala ê wê zilma we li serê we bigerîne. Belê yeke dî Peyveke dî min dixwazin bêjin. Nabîra me. Nabîra me. Nabîra me. Yani bi rastî em karin vê bêjin yani miletê me yani eglebeyê genc yê ciwan gotinê pêşiyan pir nizanin. Yani cana em ji insan re dibêjin ka peyveke got yani gotineke pêşiyan ya Kurda bêje an jî ji xwe jî fêm nakin dibêjin atasözekê bêje anca wê fêm bikin dibêje wela ez nizanim hinek jê jî dibêjin Ma gelo gotinê pêşiyan atasoziyê Kurda hene? Erê yanî ji ber ku însanê me bi çikî mixabin ji çîka xwe dûr ketine em ser vê jî em gelekî em aciz in rastî. Ne weye? İnşallah wê wê bi çikî em ê zanibin em ê fêm bikin. Ne weye? Wekî dî dibêjin çi? Dibêjin heçî barê barê ketî Rake, bide bayê, wekî kayê. Belê. Di vir de çawa dibêje? Çi maneya vê heye? Heçî çi ye? Heçî bi rastî ev nayê çikî hatiye guhartin her çî. Yani bi tirkî em bêjin çi? Her ne. Her ne. Yani heçî an jî her çî. Binivîsin. Her ne an jî her kîm. Her kîmse. Em ê jî bijîn. Kîm kî yan jî em ê wê rasttir çêbê. Kîm kî. Mesela kim ki çalıştı. Bi Tirkî çikekî wilo heye. Kim ki bunu söylerse. Bi Kurdî jî divê ji dêla vê em dibêjin çi? Heçî. Tê di peyveke Seyd Elî Findikeyê de dibê, Di dinyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê, di şerq û hem di xerbê de. Yanî kî were dinyayê, her kîm kî dinyayê gelse, ji dilê dibiçe, heçî rabê, heçî rabê di dinya, di dinyayê heçî rabê. Heçî. Her çî, kevin digotin her çî dî peyv hatiye guhertin, dibêjin heçî. Niha bi vî şekî tê gotin. Me got çi? Heçî barê ketî rake. Yanî barê kê ketibê wî barî rake. Çawa mana vê çi ye? Derî berê însana bi heywana bi dewara bi hespa barkêşî dikirin. Ti dir însan jê cana rê nexweş bûn, heywanê wa diketin, barê wa diketin. Însanekî ku hat lazim bû arî wa bikin heta barê wa rakin. Ev xêreke mezin e. Yanî pêxemberê me jî dîsa gotiye aleyhissalatu vesselam însanê ku di rê de man alîkariya wa bikin. Alî wa bikin. Ji ber wê yekê gotiye çi? Heçî barê ketî rake, bide bayê wekî kayê. Maneya vê çi ye bide bayê wekî kayê? Yani. Bi Tirkî de herhalde yek ew ki heye divê êlîka bi denîza balık balık bî mesela xaliq bî. Erê em karin bêjin manewê ev e. Yanî ji bo Xwedê bike yani nebê min qencî kir û em bêjin li rûyê xelkê nede bide bayê wekî kayê bila hiç pey nekeve. Erê yani xêra ji bo Xwedê bike ne ji bo insane ne ji bo mirova ne ji bo ku xelk bibînin. Belê yani Seyid Elî ev nake jî dîsa di beyteke xwe de di melikeke xwe de bikaraniye gotiye çi? Gotiye naxwe hingî tu pir pakî Helal malî tu peyda kî, heçî barê ketî rakî, bidî bayê wekî kayê. Yanî gotiye tu pir baş î kengî ku tu helal malî peyda kî, malê helal, malê xweşik, malê em bêjin Xwedê paqij kirî tu peyda bikî û tu heçî barê ketî rakî. Însanekî ku ket zehmetiyekê de, nexweşiyekê hebe tu alî bikî, tu alîkariya wî bikî û bidê bayê wekî kayê, ji xwe tu rwêyî nedê tu minetê jî lê nekî. Yanî ji bo dînê me ev jî gelekî muhîm e. Yanî qencî ne ji bo însan e, ji bo Xwedê mirov dike. Belê. Peyveke dî ez bêjim. Agirê eşqê çawa ye? Germ e. Ne we ye? Germ e an na? Germ e. Germ. Min çi bizanim? We dîtiye qey. Agirê eşqê germ e. Çawa dibe dikeve dikeve nav hestî û çerm e. Û ne dibêje fedî ye. Ne dibêje fedî ye. Ne jî şerm e. Belê. Em peyvê wê bêjin. Agir hûn zanin, eşq jî hûn zanin, ger germ jî hûn zanin. Germ, sıcak. Hestî? Hest. Hestî em bêjin çi? Kemîk. Kemîk. Ha hestî. Belê. Hestî, kemîk. Çerm çi ye? Derî. Çerm derî. Û derî çi ye? Qapı. Ne. Gelin veneke tevlî ev nekin. Çerm kurdî derî. Belê. Yani ne deriyê kurdî deriyê tirkî. Derî qapı. Belê me got çi? Agirê eşqê germ e. Agirê eşqê germ e manaya eşkere ye. Dikeve nav hestî û çerm e. Dikeve nav hestiyê însane de. Nav çermê wa de dikeve nav goşt de em bêjin. Û ne dibêje fedî ye ne jî şerm e. Fedî şerm. Fedî û şerm jî em karin bêjin, em ê jî binivîsin. Fedî û şerm. Mana wê aynı niye mi? Utanma. Belê mana wê aynı ye. Aynı. Tamam. Utanma. Belê. Yani çawa ye? Yani em bêjin wextê ku insan aşiq bûn manaya vê ew e ku em bêjin gelekî hestiyar dibin, gelekî dikevine halekî xirab de. Ne wê ji ber ku dikeve nav hestiyê wa de, nav em bêjin çermê wa de gelekî di bin bandora eşqê de dimînin û dîsa ne dibêje fediyên neşerm e û ji ber vê yekê gelek tiştê belkî fedî û eyb jî dikin, fedî û şerm jî dikin ama bi xwe nizanin ji ber ku agirê eşqê girtiye we ketine nav agirê eşqê de ewqasî yanî demekî eşq tiştekî zehmet e. Ji ber vê yekê em karin bêjin ev gotin e. Belê, hûn tiştekî bixwazin ji vê dirê bipirsin. Ez ê yeke dî bipirsim û em ê dersa xwe xilas bikin. Wextê me hinek piçek ma. Belê, me got çi? Em ê yeke dî peyveke xweş bêjin. Dibê bila ji dil be û çi dî? Dûrê parsê Dûrê parsê li mil be. Dûrê parsê li mil be. Û bila binê tûrê min qul be. Belê, me got çi? Bila ji dil be. Em pêşî peyvê bêjin. Tûr hûn zanin çi ye? Tûr. Çwa. Tûr. Yanî em bêjin niha êdî xelk çenta li xwe vedikin, çekî medenî bûne. Tûr berê jinê Kurd e, pîrekê Kurd e. Yan jî bêrîvan e. Bi milê xwe de dikirin. Tirkiyên dibêjin heybe. Tûr heybe. Belê. Pars. Pars çi ye? Dilencilik. Dilenme. Dilencilik. Dilenmek. Dilenmek. An jî dilencilik. Belê. Nû êdî ji zanin bêxey. Dibê bila ji dil be, tûrê parsê li mil be. Yanî însanek dibê bila ji dil be, bila em bêjin ne hîleker bê, yanî hevalê min, dostê min an birayê min an welhasil û dibê bila tûrê parsê li mil be. Bila em parsekiyê jê bikin ewqasî ema feqîr bin, halê me nexweş bê û dibêje û bila binê tûrê min jî qul be. Yanî hem parsekiyê bike, tûrê parsekiyê li milê be û bila binê jî qul be. Yanî halê hem parsekiyê dike hem jî tiştek tûrê de jî nase. Zêde fedakar. Ha, yani ewqasî halê min bila xirab be ema bila însanê dora min, însanê qenc bin, bila ji dil bin, bila samîmî bin. Belê. Çawa bû? Xweş be peyv. Xweş. Ez bêjim peyveke pir xweş bû bi rastî. Gotinê pêşiyan yê Kurdan gelekî xweş hene. Lê belê em çikî ji wa dûr ketine. Ne wê Cihat? Belê belê. Belê. Manê xwe kûr in. Çawa? Manê xwe kûr in. Belê maneya wa kûr e û em bêjin gelekî gotina wa jî xweş e li hev hatiye. Însanê me gotine lê îdî çikî em ji wa dûr ketine. Înşallah em ê careke dî em ê hevdu bibînin. Belê. Em gihane dawiya dersa xwe. Tiştekî hûn pirsin heye? Na. Na. Belê. Temaşevanê hêja wextê me li vê derê xilas bû îro jî gotinê pêşiyan em ser wa sekinîn. Em dixwazin di bernameyeke dî de dîsa li ser gotinê pêşiyan bisekinin. Niha bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.